Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanê hêja û delal. Em îro dîsa bûne mêvanê Qamişlo. Li vir jî taxeyek ji taxeyê Qamişlo ya. Li vê derê digotin Xanîka, taxa Xanîka. Ji xwe Xanîka digo du xanî bûn li vê taxê dema berê û berfereh bû û niha jî hemî bûne avayî û mal û taxa û eşîr jî di vê taxê de hene. Ka em ê herin îro va eşîrê di vê taxê de nas bikin, çima navê bo Xanîka? Em jî mêvanê dayikê xwe ne, em we jî dawet dikin, em ê herine cem dayikê xwe yî di vê taxê de. Merhaba. Ser çava. Çawa tu baş? Başım halin ser çava. Em karin navê te nas kin? Navê min Sîham. Wey ser çavê min ser serê min. Kerem ka. Maykê jî bigire. Ser çavê min ser serê min. Em kêfxweş bûn. Mêvandariya te. Ser çave hatin. Ser û Em çavê. jî dibêjin hûn bi xêr û selamet hatin Wey qenata me ya Rojava. Gelek spas. Em karin hê bêhtir te nas kin. Savê. Xwedê navê min dibe Sîham dibêjim Deka Ciwan bajarê Qamişlo. Ser sera ser çavan. Sax be, Xwedê ji we razî be. Kam here cem zaroktiya te. Hevala Sîham zaroktiya xwe de. Jiyaneke çawa jiyan kiriye heta roja me ya îro. Yanî tiştê werî bîra te. Bi Xwedê jiyaneke çawa me jiyan kiriye. Zanî li gor te dîye ku niha te got, te got tiştê gorê bîra te yanî rastî jî berê şektanî nebû. Ne weke niha. Niha ha cîlê niha yanî tu dimêzêne ku wilo dibêjin pêşketina bes ne pêşketina. Rastî ev yanî cîl xirab bû niha. Yê me wextê em çûkaniya me bi xwedê hingî tê bîran te dî medrese jî hebû. Bi rastî jî yêm ez neçûme medresê ez ji îstaza tirsam zorê ez dibirime medresê yanî ez bertîl dikirim. Bavê te dî bavê min gelek yanî hij medresê dikir. Ez rabû te dî ez çûme medresê, medresa xwe me kir, em jî yanî em nehê keçik bûn û birakê me te dî weke dibêj xwe ewil du bira bûn mirin û pişte te dî em neh keçik te dî çêbûn birakê min elhemdulillah weke dibê yanî yekî neh keçik û biraka. Li wir jî rastî jî yanî gelek jê te dî wilo Gotina bavê min teyî di goyeka xwe bêne, bavê min hişka çikê xwe dikir yanî goznênoka keçeke xwe na dinyayê hemûyî. Hişka çikê xwe dikir rastî wextê ku wilo digot em jî kêfxweş dibûn rastî jî. Hatî bîra me wilo û dayika me jî rastî jî gelkî henûn bû yanî gelkî wilo wê jî em terbiyeke paqij rakirin û terbiyeke ew rakirin. Gava te jî xwe te dî berê jî kehrebe nebûn yanî wê hemûa me kom kê wê ê wê bêjê wê yanî çîrokê berê digotina me. Piştî dersê me dixwend wê me dixwend wê dersê em ê ew kin di wê dîroka wê bêjê bê yanî çîrok digotin me jî me ji xwe lê guhdar dikir ê kehrebe nebûn hingî. A pişte te dî vêca yanî pişte hema heta sefê refê şeşa me medrese te weke dibê me xilas kir hema Refê hefta heşta têz neçûme medresê ez weke dibê yanî em zewicîn. Piştî em zewicîn Rastî yanî me jî em dema wextê em zewicîn dûvre te dî em derketin ji malê. Ê rastî jî me jî min û hev jinê xwe tê me tev de yanî me her tika jî yanî feqîrî me derbas kir û me her tika jî hevdû yanî kemiland û heta yanî heta roja îro jî elhemdullah. Yanî nexweşî çêdibûn zarokê me nexweş diketin me dibirine cem textora me tevî yanî şeş keçikê min û kurikê min bûn. Xwedê emrê ya dirêj. Ji te razî be rehmet lê bavê te. Axirî me mezin kirin û me bi cih kirin û me bi terbiyeke paqij zarokê xwe rakirin û me bi xwendin kirin û hemû jî xwendevan û elhemdullah keçikê min jî niha hemû jî ji xwe tedî mamoste ne û yek jê Cihekî xwe di nav karekî dî de digirê û kurikê min jî elhemdullah hemû xwendevan in. Him min bi jin kir kurik jî. Het heya niha jî yanî em li ser em karê xwe dikin. Saeta te xweş. Te behsa çîroka kir te got dayika min ji me re çîrok digot. Em hinekî herine cem a çîrokê ya dê ew çîrok gelo li bîra te ne, te zarokê xwe re gotin, te negotin. Xwedê niha carna ji zarokê keçikê min jî têne cem min yek û car ez dibêjim a dibê ka were ez wa disekinînim. Dibê ka were dibê çi ez bê te dî wek lo carê wilo me digot a me digot em ê gundekî dine wa. Mal te dî malek yan te dî wextê me digot yanî ev tiştê wilo me digot û çîrokê berê jî te dî carê digotin te dî niha min ji bîra kiriye bi Xwedê wextê digot. Yanî pêlê wê çîrokê hê li bîra te ne. A a a wextê digot yek çengê bû şengê û pengê a qal û çengê a got şîr hatiye ji guhane û dayik ço zozane ev ji te dî ciya min etûl tê ev ji texaliyê wê bûn te dî digotine me herê bi Xwedê lê bi rastî ev emreke ji bîra min çûne gelek. Yanî di hafîza te de ew çîrokê ya dê bela te dime. Em ê te zarokê xwe re kêm got. Bi Xwedê niha vêje çil bû. Niha bûne ev televîzyonê ha û bûne te weke divê medreseya û ewa lê erê carna ez dibêjim ya li binarê te dî ez dibêjim a ya te dî pîreke sihar bû got te dî tiştê wilo te yanî Erê te got tewa tu ji me re nabêjî. Me digot tewa a erê Me digot tewa. A me digot Ya li binarê. Ya li binarê. Ya li binarê jî nizanim ji bîra min çûne rastî jî. Yanî heme li be kinar. Xwedê. Bêjin dibê li binarê û binar jî li bê pir in. An niza ya li binarê te dî wextê got got te me a nizanim min ji bîra jî kiriye digot yek bû te dî got xwe heft xorta bû. Zirka zêra. Zirka zêra bû. Ew ya zirka zêra ne li binarê û ya zirka zêra her du bi hevdu ve têne girêdan ez dibêjim. Ya zirka zêra bû. Wextê te dî got rabû got kirine kete bîrê de nizanim. Rabê di bakê dibêjê dibê ez zêrka zêra me ez xweha heft bira me ez nav gurê devê gur û hirça me û rabû axirî got yek dû re çû got dengê deng kir got bavo wela dengek tê li mêzan bê zêrka zêra me te dî wextê wilo digot rabû got. Gotin hût ewir bû. A a. Erê dayikê me wilo digot. Heyê te dî a a te dî dayika min wilo digot bi rastî min ji bîra kir yanî çê golo sereken ha tê bîra min ev tişt. Û rabû çû got werîsê heft gundabên in. Rîsê heft gunda birin te dî kirine tê de û zêrka zêra derxistin. Derxistin. Ev çima min min alî te kir û keviyek ji ê wê jî min hinekî hanî bîra te. Ji bo vê xwedê zarokê te ji te pirs kirin. Hemî bi timametî werî bîra te. Destê te sax bî. Ew ji xwe medrese te got sefê şeşa ez jê derketim. Çima tu ji medreseya xwe derketî? Yanî hineka nehişt bandora eşîrê bû ya malbatê bû yan jî kêfa te ji medreseyê re nehat. Çima tu ji medreseya xwe qut bûyî? Ez wextê dema ez ji medreseyê ez qut bûm li vê derê tedî hinkî lê me tedî gund in. Li gund tedî heta bi refê şeşa ye. Li vê derê birayê me nebûn. Çûçik bû birayê min tenê nûka yanî pişî ez zewicîm birakê min yanî min serê wî çişt. Vêca tedî hingî nedihiştin tedî digo tedî eyb e û jê tedî keçik herê bikeve xaniya de li beleda û kirê bike bi rastî ser vî esasî jî me jî tedî em ji medresê derketin. Me nika me xwenda xwe nekemiland. Pişî tedî vêca pişî me re xwe kêm êdî yanî vêca li wê dirê aliyê tedî bajarê direx me de çêbû pişt tedî di gundê me de Çêbû heta bi refê niha yê me çûn kemilandin. Bes hingê wextê dema me de nebûn. Divê me hatiba Qamişlo ya Dêrikê. Erê wala ser vî esasî. Tu zarokê xwe jî hemî dane xwendin? Min zarokê xwe hemû dane xwendin niha elhemdulillah erê wala xwe kurikê xwe jî û zarokê xwe jî hemû jî him niha xwendina kurdî jî û ya dî jî yanî. Niha di roja me ya îro de di vê taxê de dibêjin Qamişlo taxa Xanîk e. Ha, yanî di vê taxê de tu dayikê di vê taxê de rojane. Rojane yanî hûn karê xwe çilo bi hev dûre dikê. Dema yanî dayikek nexweş bê yan jî dayikek serdanayê nakê ji cihekî hatibê hûn heta çiqasî hûn dayik bi hev dûre diçin wê ziyareta xwe diqedênin. Xwedê wextê nexweş bên em jî em ilmê hevdû pê dixin em dibêjine dayika em dibêjin em ê tev de çin serdana vê nexweşa ya me ya malbatê xanîka em tev de diçin ziyara wa dikin. Em ilmê wa pê dixin em dibêjine wa. Yanî em tev de diçin. Hem ziyarê wa hem ezayê wa hem tev de yê xanîka. Ji xwe wextên bê xanîka rastî jî yanî xanîka yanî darîçav her kes xanîka nas dike. Yanî tarîxa wê heye wekî dî heye ehlê xanîka rastî jî yanî dîrokê yanî naskirina yê heye. Ji. Xwe em ê niha çine cem dîroka xanîka û dayik nemeyî de jî me re alîkar bin. Heme yanî te got te got min birayê xwe serî wî dişişt û ez neçûme dibistana xwe. Û di roja îro de jî tu di nav kar de cihê xwe digirî. Yanî em ji te pirs kin ew tiştê te ji dest te çûyî te çilo bi dest xist yanî. Sefê şeşa ji medresa xwe qut bû. Birayê xwe serî wî dişişt û zarokê xwe jî hemû bi xwendin kirin. Û karê gund jî di roja me ya îro de li taxê jî eynî tu wî karî û tu karê xwe yê kongrastar jî dikî. Yanî em karibin pirsê xwe ji te bikin di nav karê malê de, di nav karê rêvebiriya kongrastar de. Tu çi zehmetiya dikişênê, te çi kêm hiştiya? Destkeftiyê we bi dest xistî, dikaribî hema hinekî kurtayî jî bê, kurtasî jî bê, tu behsa karê xwe jî ji me re bike, em ê kêfxweş bin. Karê Kongra Star rastî jî wextê ku em dibêjin Kongra Star jin têne bîra me. Yanî jin hemû jî yanî Kongra Star e. Yanî hemû sîwa sîwaya jinê Kongra Star e. Rastî jî wextê ku em çûne karê xwe zarokên me hemû biçûçik bûn. Yanî ev 14 sal e di nav vî karî de me. Zarokên biçûçik Xwedê min ji wat qerha heta yanî keçika min ya dî rew dade bû ya dî wilo min çilo dik ez çûma kar min ji wat qerha me miftê deriya min te dî her yekê yek dikira destê wa de min got ku hûn hatin hûn hê çine malê derbas bin heta ez hatî ji karê xwe. Ez ê me malê ez ê ha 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 ez ê weke dibê lo xwarinekê dima xwarineke seferî em ê qedênin wa jî em ê radîkin tirsê wa dine wa Em ê weke dibiyanî û lim em ê wê bi saeteke xwe ji wan re jî hêlne vala, em dîsa çûn me karê xwe dikin. Heta roja îro jî em hê di nav kar û xebatê Kongra Star re de ne. Lê em jî gelek gelek kêfxweş in. Dayikê me rêvebiriyê Kongra Star in, rêvebiriyê Mala Jin in, rêvebiriyê hemî qadan e, rêvebiriyê giştî ne. Her cihekî rêvebiriyê dayikeke me tê de Cih girtiye û bi roleke baş jî leystiye. Karê xwe yê malê jî vê birêve biriye. Hem karê xwe yê navendê jî, karê xwe yê nav civakê jî dayik yanî bandora xwe li hemî dayikê cîhanê jî kiriye. Em jî te gelek gelek spas dikin. Tu bixwazî di dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê. Bangewaziya te ji bo dayika çi ye kerem kir? Ez jî ez silavê xwe ji xwe ji hemû dayikê Rojava re dişênim. Yanî ne yê Rojava tenê ji dayik hemû jî çi jineka ser erdê hebe ez silavê xwe ji wan dişênim. Û benga min jî ji hemû dayikê me re ye bila hemû nav tevgerê de bin bikevne yanî xwe nas bikin dîroka xwe nas bikin. Hem him bi karê weke dibe yanî kar û xebatê xwe yê malê jî wê dî jî bikin. Ez jî ez dengê xwe digihênime hemû jina. Him jinê temen biçûçik jî heta biyê mezin jî bila hemû Yanî xwe nas bikin, nasbûneka wa hebê, hemû derkevin kar û xebatê hev. Gelek gelek spas. Rêvebiriya Taxê ya Kongra Star hem dayik jî û mala xwe jî birêve divê û bangewaziya xwe jî ji hemî dayika re pêşkêş kir û cihê berpirsyariyê jî û em jî dibêjin ji dil û can em te spas dikin. Em ji bo karê te jî serkeftinê dixwazin. Gelek spas. Sax bê ser çavê me hatine. Gelek spas. Merhaba. Ser çave Çawa sala baş in sax bê. Hûn bi xêr hatin. Xwedê xêrê bidê. Te em karin navê te nas kin. Navê me Peyrûza Brahîm e. Oy ser çavê me, ser serê me. Aş te mayka xwe jî bigire. Em naxwazin vê derkê ji navbera xwe derxin. Bila wilo vê. Debêj. Rehat in çilo ne. Xwedî ji te him çekî ser xwe de biba. Hew. Hê ji hinekî dax. Em karin hê bêhtir te nas kin. Em hinekî behsa jiyana dayika xwe û te pê re çawa jiyan kir û piştre me derbasî jiyana te jî bikin. Ser çava li Em jî bi vê qenatê kêfxweş dibin ku em wilo ziyara me kir û li me xwedî derketin. Gelek spas. Em jî weke gotî em derdê xwe ser vê qenatê bidin xuyakirin. Çawa jinê berê zilim dixwarin û çawa xwe dimeşandin û çawa zarokê xwe xwedî dikirin. Jiyana min gelkî dirêj e. Jiyana min ez ji bakur im. Ez ji bajarê Miqirê me. Miqrê hemû Elîkî ne. Ez xwe Elîkî me. Malbateke bavê min li vir hebû xwehka wî na. Ew nakê hinkî wilo dikuliya nikarîbû kar bike. Ê hate Tirkî ziyara bavê min got tê vê keçikê bidê min emrê min deh sal bûn. Tê çend salkî li cem xwe mezin bike û tê li kurê xwe mehr bike. Bavê me ez damê de ez bi qaçaxî derbas bûm. Ez bi qaçaxî derbas bûm du sala em mehr nekirin sala sisiya em mehr kirin. Em çûçik bûn zarokê me çêbûn. Ew zarok me mezin kirin û zilam vêca hej min nedikir. Digot min tu nedîtiye dayika min te ji min re anî. Zilam ne weke min jî bû yanî piçkî kinik bû wilo di bexça ma bexça dişixulî. Ê min weke gotî ez ji Tirkiyê hatibûm ji bakur cihê xweş hatibûm ji malbata min têr bû. Diya min keça muxtar bû. Berê komîn nebûn berê muxtar bûn li wa dera. Ew zarok vêca Hê biçûçik bûn, du salî bûn, sê salî bûn, derbasî Elmanya bû. Ev 23 salî wî ne li Elmanyayê. Zarokê min mezin, min hemû mezin kirin. Em fetrena diçûna pembû, me doşek girê didan, me lihêv girê didan. Ev terevêla berê hebû me vedikir, me hirî me me dişebitandî, me dişû ser va matorê bexça ma bexça. Yanî di wî temenê xwe yî biçûk de ez gelkî wilo zîrek bûm, ez jêhatî bûm. Heta min zarokê xwe hinkî mezin kirin. Kurê min jî avdaniya bexça dikir, yek jê ser ereba leka bû. Heta me hevdu firê xisma me hevdu mezin kirin. Ev nûka du sal sê sal piçikekî wilo ez hinekî rehet bûm. Em derbasî nava rêxistinê bûn. Em çend salkî bûn serokê komîna niha jî ez rêveberiya komînê Mûs Kongre ez cehwerî dime. Em derbasî nav karê rêxistinê bûn. Zarokê me jî derbasî asayîşê bûn, derbasî karê weke gotî hevalê dî bûn ser cebelxanê hat sekinin. Em cardî te nesekinînin. Em cardî herin cem zaroktiya te te goz deh salî bû. Hinekî em heme dubare dîsa em dixwazin te his bikin. Çima go yanî dayika min tu ji xwe re anî Eyşê min ji te nîne. Ez deh salî bûm bavê min çima xwişka wî bû dilê wî nake bi xwişka wî vebû. Go nikarê kar bike seqet e tê çend salkî li cem bê ew. Yanî Tê bûyî bûka me ta xwe. Erê ez bûm bûka me tka xwe. Bavê min gotiye de go kîja kurê te ê xwendevan e? Go kurê min ê biçûçik xwendevan e. Go ez dixwazim ê go qelemayî hebe keçika min li cem parîk nan bixwe. Dilê bavê min ser min bû. Ê go welehe her doka şîrê hevdû xwariye çê nabî ez lê mehr kim min li ê mezin mehr kir. Ê jê meztir. Û dayika min û bavê min ser min pev çûn. Heta dayika min mir jî ser min pev diçûn. Digot te keçika min da malbata xwe, ahlê xwe, keçika min zelimî ji destê wan a. Û dayika min jî ji destê bavê min dizelimî. A ji bo min her doka heta mirin jî bi hevdu re nîqaş dikirin. Û tê Yanî zewaca te ji wan re bû pirsgirêk. A bû pirsgirêk di neqeba her doka de. Got çima te keça min xerîb kir, te da ehlê xwe û ehlê te pê nekirin û zilam der jê qera çû Elmanya. Û bavê min her digote min digot wer derbasî Tirkî bibe ê min jî ez weke gotî kezeba min bû sê çar zarok bûm nikarîbû ji dej wa berdim. Min got hema ez ê li cem wa bim ew mir ez zê mirim û ew man ez zê mênim. Bê emrê ya dirêj kirin. Sax bê. Dayika min jî bi rastî berê berê wilo feqîrî bû, xela bû, pez hebû, çêlek hebûn. Tê bîra min bi zarokbûna xwe jî min zibil tavête nav erd. Em diçûn bêriyê me pez didot. Bûyê biçûkbûna xwe. Te dî ê bakur wilo zarokê wa zû dielime şixul. Ez du sala çûme medresê jî. Medresa me Got çê nabê hûn bi kurdî biştexilin. Rabû bavê me ji medreseyê derxistim. Em salkê du sala çûne ber Kehra û dûv re ez mezin bûm ez dame Sûrî. Dayika min jî tê bîra min ev tevn çêdikirin. Ev tayê ev kenze ma kenze. Wextê diqetiyan dikirine ta û bi teşiyê dirêstin û dikirine merş. Tevn çêdikirin. Merşa xilas dikirin dikirine bin xwe. Ev cilkê li mêjê wa a ev cilkê li mêjê wa çêdikirin. Ev lûfkê laşa çêdikirin, ev meherkê çarika me çêdikirin, neqiş neqiş min çêdikirin. Ev neqşê ser ertemîn wa. Erê wela. Te neqşê xwe çi çêkirin? Min neqşê xwe min rûyê zemberîşa berê çêdikir. Berê ev elaqê cila dibû ev askiyê ser berê wilo. Çekî laqib ser xwe de ba? A berê ev elaqe vêca ev perde ser wa çêdikirin neqişandim ser elaqeya xwe cila dibirdan ew çêdikirin. Min rûyê balgeha ev tedî berê zemberîş bûn dora wa dantên bû. Aniha vêca xwe yê me meherkê çarika çêdikin û gora û êleka çêdikin. Erê. Li wê derê çêdikin? A li Tirkî. Yanî rehela xwe wextê dine mêr. Ew rehela xwe çêdikin. Ez ji kenza ji gora. Bêjin bêbexçika wan nake. A hemû a tiştin. Erê wela. Û hevjînê te. Yanî ev zarok jî navbera we de çêbûn û ji we qere hew çû. A. Niha li we dipirsê yan jî zewiciya yan jî çawa? Wellahî ne zewiciye bes îsal hatî ez bêjim te çûn mala anîn nizakî anîn bo bera min bisamihênê yanî ez hatime ber min bisamihênê nexweş ketiye bera min bisamihênê Seyda min got Seyda wellahî elazîm hûn min nas dikin ji Enteriyê Seyda jêr bê mala Welîd. Min got ez çiqasî bêjne me û zarokê min jî li ber we ne. Hûn çi bikin zarokê min jî li ber we ne. Lê ez nikarim ez vî zilamî bisamihînim ya ez bihewînim cem xwe. Ji ber ku ez zelimandim û ez zilandim emrê min 24 sal bû zavêtim şar'ê derbasî Elmanya bû. Ne got ka ev zarok keça xalê min e xerîb bûye ez lê bipirsim xwedî derkevim. Hema ev zarok nûka mezin kirin û hetî bêj hatim zarokê xwe bibînim. Nûka bûne zarokê te. Wala fetrekê çû cem me kurê xwe di tabqa siyad bû kurkê me li Erbawiyê. Li wê dê şixulê heyvikê ma û dîsa derbasî Elmanya bû min istiqbalayê nekir. Min nikarîbû min got ser me fert nekin zarokê min min got ez nikarim ser me fert nekin. Rabû min henek kirin dilo got ka dê bavê min ber werê min got weke xitaba ber kîlok zêrî min bikerê ber nûka werî. Sibehê kurê min tê dibê ka me çiya dê ji te re kîloyek zêr biker. Min got wela kurê min ji devê min derket min henek li te kirin. Got min çar kîlo zêr biker ez nikarim wî bênim. Min got wa tu kurê wî tu li cem û li cem te yî. Erê wela. Zarokê te wilo kêfxweş bûn wextê çav lê kirin? Xwedê zarokê min hicê dikirin. Kurê min li ber xwe dikevê dibê bavê me ye. Ma em wî nehewênin em nav milet dine di nav rêxistinê dine xelkê bê pêrî bavê xwe nehatin. Ê çilo bê Yanî zaro bêtir ji hij bav dikin. A, zaro bêtir hij bav dikin. Yanî hev qam wa xwedî kir çî kir mêla wa bêtir hizkirina wa ser bav bû. Wa te seyare jêr kerî bera jiyana xwe bimeşênî. Yanî ez aciz nedibûm. Ê însanekî ku 20 sala, 22 sala dûrî hevdû ket, yanî hevdû ji bîr dikê. Zanê dibêjin wextê zaro di navbera dê û bav de hene tu cara yek hevdû ji bîr nake. Ê ne ê me weke gotî telîfon nebû, îştexalî nebû. Ê ji ber wilo. Wa nezewiciye jî wextê ew hatiye xwe li te girtiye jî. Ê me ne Elmanyayê hurriyet e. Ê zarokê te jî li vê derê dixwazin yanî bavê xwe jî. Zarokê min erê wela niha dîsa dixwaze vegerê cem kurê xwe. Nexweş li wa dire di Na na vê carê got ya bo hat bêyî got seyda jî bikevê navbera we de. Zarokê we hene pêşwaziya wî bike û tu bixwaze kîlok zêr jî kêfa te ye. Erê wala jiyan. Berê va sala te dî pembû nînin. Niha va sa berê pembû hebûn. Te dî em bi hevala re jî diçûn û em ji xwe re jî diçûn. Yanî berê du keçik sê keçikê min ê pêş yê mezin hebû ewanakê digihan 20 kîlo a pembû çinî nizanîbûn. Ê min min digihande 90 kîloyî min çinî. A me mes a me mesrûfa xwe çile derdixist me ya mazota xwe derdixist. Erê bi Xwedê min lo diçûn me xwe dimeşand. A. Niha ji xwe hema maykê jî hinekî daxim îro tu westandî. Na na. Te got te got ez hevseroka komînê me jî. A a. A li vê derê. Ji xwe roja sebtê jî dewama komînê. Em werin roja sebtê, roja dewama komînê. Hûn çawa yanî weke rêvebiriya komînê? Yanî hûn weke taxê jî, taxe jî berfereh e hinekî. Hûn çawa yanî wa komî ser hev dikin, hûn ku derê dewam dikin? Dewama me saet çend heta saet çend dewama we yî roja sebtê ye? Dewama me Di komînê de weke em weke rêveberiyê komîna dewama sibeha erşîf tedî saet heştê komînê divekê. Ji ber ku erşîf fonê wê hene ew zû tê divekê. Heta serokkomîn jî heşt, heşt û nîv, neh derbasî komînê dibî. Ew jî yanî erşîf jî dibê muwezifek. A erşîf jî dibê ji wê komînê, endameke wê komînê. Û wir jî berpirsyar e. Yanî ji ber ku dibê erşîfa komînê, komînê ew dimeşênê. Wereqiyata pelkê xelkê. Yanî em jî weke gotî em ser wê disekinin. Yanî ev însan em nas dikin, êdî em nas nakin. Tê wilo kê, tê halo kê, tê vî bimeşênê. Yanî erşîf ew dizanê kî di vê taxê de? Ew nizanê. Serokkomîn zane. Serokkomîn. Ji xwe baweriya me jî bi serokkomîn heye. Erê. Mesela niha em rêveberiyê komînê ne, ev sih salê me ez di vê taxê de me. Ji biçûka heta mezina ez nas dikim. Ê ji ber wilo feqîrê erşîfa carna ji dûr tên li cem me diwezifin di komînê de dibine erşîf. Em ew nas nake em dibêjinê di tê wilo bimeşênê ev ji filan cihî hatiye ev ji filan deverê hatiye. Ev coğrafya me ye, ev ne coğrafya me ye. Em wilo ser Roja sebtê hûn dewama xwe Roja sebtê ji bo mosfê îdara zatî em divekin. Ev xwe roja sebtê jî etle ye. Ema ji bo mosfê îdara zatî derbasî komînê bibin. Em mecbûr in em bên wezif. Wekî dîtirê endam in yanî. Komînê xwe nas bikin ew jî û weke gotî eza û meş çêbibin ji komînê xwe bimeşin. Karê komînê jî em çilo milet dikine kom navê çi ye grûpê me hene ser telîfona û em lîcanê xwe derdixin. Licinê silhê, licina seha, licina iqtîsad ema çi licinê hebin ê parastinê em hemû derdixin. A ya şiûna ê tu meşrûekî vekê. Em ser grûp em dengê xwe çênin ji wa re hemû hazir dibin di komînê de heger meşik bê, ezak bê. Bes weke gotî qirarê komîna nameşin hinekî, milet gazina ji wa dikê. Em weke gotî şar'ê me tiji zibal in, em dibêjin belediyê em raporê xwe dibin. Ew tiştê me nayêne meşandin. Vê ca milet ku gazina ji komîna dikê. Niha komîn em dibêjin komîn sîsika civakê û komîn esas e. Esas e jî ew jî piştgiriya şaredariyê dike. Ew jî xebatê xwe weke roja sebta wanakê derdikevin paqijiyê dikin û bi destekdayîna şaredariyê jî hevdu dikine destek jî û wî karî tê qedandin. Her ne mijara xwe dîtirê niha ji xwe te got te got mala jî ket navbera min û bavê zarokê min de û min jî telba kîlok zêr kir. Erê. Yanî te got te got kurê me dika min neşî. Yanî wexta piştî bavê ya nakê çû û te pêşwaziya yî nekir. Navbera te û zarokê te. Yanî çi şiûr bi wa re çêbû, çi şiûr bi te re çêbû. Wexta hat ûxwe li te girt û te wî nehewand. Yanî dibêjin dibê emrek we bi hevdû re, yanî ev qas zarok we bi hevdû re anî. Erê. Erê. Xwedê şiûr di neqeba min û zarokê min de hinekî kurê min mezin çend roj wilo me'dê xwe kir û jê pê de min re ştexilî. Keçikê te jî hene? Keçikê min a keçikê min sê Kurdistanê ne û yek li vir e. Xwedê emrê ya dirêj ke. Ji xwe dibêjin divê timî jî çiqa yek zarokêkî hebin. Zarokêkî ne li cem yekî jî bin bes dibêjin bav sîwan e û dayik jî bir Erê belê. Bes zarok hemû me mezin kirin. Xwedê mezin kir û me mezin kirin. Em jî em jî îro ne weke li cina silhê. Erê. Weke bangewazî em dibêjin ya bo jî heke dengê me bibihîzê li me temaşe bike û zarokê te jî li her cihî. Em jî dixwazin ev mal cardî ew hêlîn cardî li hevdû vegerê. Em jî li hevhatinê ji her du ciha re dixwazin. Em dixwazin ya bo vê xetrê were di pêşwaziya wî bikin. Yanî ji bo xatirê zarokê te, ji bo xatirê însan wexta çiqa dikevê şaşitiya de jî wexta poşman dibe gerek e yek pê re destekdayîn bê. Yek rê li pêşiya wî qut neke. Rast. Ji xwe te behsa pembû kir, te behsa karê çolê kir. Ew wexta hûn diçûne pembû. Em hema herine wî cihê ku diçûyî pembû û di roja me ya îro de. Yanî kîloa pembû hingî bi çiqasî. Xwedê kîloa pembû ez dibêjim bi du wereqa û nîva bû, bi sisê û nîva bû, fetra bihat bû dibû çar û nîv, aha wilo bû pembû. Erê wela. Ji xwe piştre qutafa pembû jî hebû. A, qutafa diduwa. Qutafa diduwa. Xwedê em ya diduwa neçûn. Em ya ewilî diçûn em ya diduwa neçûn. Erê wela. Ji xwe îsal jî baran jî nebarî û pembû jî kêm bû. Erê bi Xwedê. Pembû jî devera ku pembû lê hebû jî yanî baran zêde lê Hatibe jî zirar bû û ji ber bûniya erdê jî kêm baran bû heta pembû jî yanî bi ser neket îsal. Tu ji bo îsala nû îsal her kesî çandiniya xwe kirin, tovê xwe birine ser erd û geleka çand jî. Tu ji bo îsala nû weke zêw we di vê taxê de çêkir we çênekir ji bo baran bibarê. Yanî dibêjin taxena zêwa çêdikin. We kara zêwê kir, we kar nekir. Xwedê hê di taxa me de ev kara zêwê nekirine. Te dît ku li gundan niha çê dikin a rabûne weke gotî bed'ê baranê. Ca şevê dî wilo bû behsa wê nake min got carê di camiyê dilmêj dikin, te dî xwarinê çê dikin şe zarok, cîran tên ser dixwin wilo dua dikin ji bo baran werê. Erê bi Xwedê. Yanî em jî hêvî dikin. Erê wela em hêvî dikin baran were, erda me şil bê, ev zîrîeta milet çê bibê, çavê milet fere bibê, weke gotî ev toz û moj nav şarê me herê, ma em dixwazin wela em dua dikin ser mê jî em dua dikin baran were, erê wela. Baran îsal ne wê milet hemû wê şerpeze bibê, wê meselen wê hemû tişt çê bibê. Em jî gelek gelek te spas dikin. Sax bê Rebî. Û em jî lêborîna xwe dixwazin. Sax bê Rebî. Jî wextê we jî dirêj kir ser te. Na wala. Carna me ke halo çi carna halo çi û ev darî jî nevira hûn te de ye. Me jî nexwest em dûrî xwe Erê xem nakim Em jî dibêjin kêfxweş bûn. Heger çiqa wextê me kurd jî bê em kêfxweş bûn bi gotinê te. Sax bê Rebî. İnşallah rojê xwe yî pêş de ferehî û aramî û Levkombûna malbatekê û bi hevdû re jiyan bikin em jî dibêjin gelek spas. Sax bê Rebî em jî bi dîtina te kêfxweş in û kêfa me jî hat û em wilo li hevdû jin xwedî derbikevin. Ji ber ku jin gelekî wilo dizelim in û em êşa hevdû nas bikin û kêfa min jî hat me tu dît û weke gotî tu derbasî nav me bû. Spasiya te jî dikim û spasiya vê qenatê jî dikim. Gelek spas. Her hev. Merhaba. Ey serçava. Çawa? Baş in sax bî. Em karin navê te nas kin? Navê min Fatme ye. Wey serçavên ser serê. Ez têm naskirim Diya Cemîl. Ehle û sehla. Serçava. Kerem ka maykê jî bigire. Em kêfxweş bûn. Gotibûyî mêvanê bername çanda dayikê. Em karin hê bêhtir te nas kin. Em herine cem jiyana te hinekî. Jiyana destpêkê. Jiyana destpêkê. Wextê ser zarokbûna me. Çi werê bîra te? Destpêkê ez zarok bûm. Yanî ez çend sal willa belkî ez hê yanî hê deh sal yanî deh salî wan tê bîra min. Yanî wextê diya me çûm şixulê min xwe neçûm şixul. Ez çûçik bûm ez delalî bûm ba ciya xwe barê xwe. Ez neçûm şixul. Diya min û bavê min te dî me gelkî hez bavê xwe dikir. Te dî ciya min û bavê min her dika jiyan dikir û em xwedî dikir me karek nedikir. Heya ez bûm emrê min bû belkî dozdeh sal û dayika me ez nerê kir medresê. Ez nerê kim vê vê tariyê min jê re got min got ya dê çima te nerê kir medresê? Got na dê wela min nikarîbû serê kim medresê. Got min digot hinekê keça min ji medresê bibin. Yanî vî şekilê ez mam yanî ez neçûme ji binî. Razî dikirî ji bo te neçêne. Ez neçûme medresê ji binî. Ê ez mezin bûm bûm dozdeh salî ez hatim xwestin. Ez hatim xwestin. Dozdeh salî. A dozdeh salî bûm. Wallah min dî cam got ka gota bavê min got de ka here hiriyê bêne hiriyê bêne ji bo min li vînê wê çêkin. Wala me çû hirî şûşt, di heval sê hevalê me hebûn hatin alî me kirin hirî şûştin. Wî wan got Qurhan ba rastî ev çi bûye yanî? Ev cara bû ciya min li vînê ma çê kirin. Ez yanî em yanî wextê me ez hatim ez zarok im. Ez zarok im sê sala mam hê zarokê min çênebû. Sê sala mam got çûçke zarokê çênabû. Heta emrê te nebe 15 sal zarokê te çênabû. Wala em bûn 15 sal keçika min a mezin çêbû û maşallah her sal vê ca te dî emrê yanî bû 25 sal Xwedê wekala pênc çend zar pênc zarokê min hebû. Emrê bû 25 sal ha. Maşallah. Û Xwedê ev wextê ez hatim vê harê. Yanî ev xanî tune bû. Yanî sê çar xanî tê de hebûn li vê mintîqê. Sê çar xanî hebûn tu li vir disekinî te li hariteyê didît lê wilo vala bû. Em wilo diçûn heya ji xwe firina alî jî tune bû me enteriyê didît lê wilo vala bû tiştek nebû. Ev vê derê te cihê heywana bû xana me li vir bû derî di vir ve bû û ez wilo biçûçik ha û heywanê me hebûn û xezûrên te dî berê zengîn bû. Me te dî heywan bû, me heywan xwedî dikirin, pişt re zarok te dî çêbûn. Yanî ê min ez wilo teyî'îm nav şixul û zaroka û û yanî kar te dî kar gelek bû. Me karê xwe yê vê dê heywana kiriba, dora me çûbana me karê malê jî kiriba û te dî zarokê me qesab bûn jî. Yanî em gelkî gelkî em Em teebîn. Em teebîn elhamdulillah em teeba xwe ne poşman in lê. Yani tu gihayî vê taxê çend xanîk hebûn? Çend çend xanîk bûn. Taxa xanîka. Taxa xanîka ew çend xwedê bela xatirê te re deh mal hebûn. Deh hebûn deh te nebûn. Wextê ez hatim vê derê. Rabû me me wilo me pirsî te dî ê xanîk ya xanîka ava kirî. Ew xwe sê bira bûn. Sê bira bûn û ji gundê Çêlekê wane hatin vê derê. Xanîkî wan li cem gumrikê jî hebû. Yek vê jî. Îcar rabû min got Hecî çima wana vê vê dê kira yanî we kir xanîka. Ez bes ez wilo min wilo min carine sual jê dikirin. Got lao em li cem gumrikê bûn û xana min û heywanê min li vir bûn û jinekî li vir bû jinekî li wir bû. Got Xwedê wextê ez hatim got min got va ez herim xanîka. Ez herime xanîka wilo bû xanîka. Xanîka pê ve ma heta weka îro. Yanî bes xanîka ez te bijim yanî wek malbatekî bû. Em weka malbatekî bûn. Û te dî di şamî jî te dî niha hemû zarokê wa em xalê wan e. Di şamê te dî li cem hecî bû. Xwedê neke eza bû em ê bêjin eza. Yanî hemûka des yanî deriyê kî ba nevet kir ji bo vê ezayê. Heta niha jî em wilo ne ha. Yanî serêkî bêş em hemû bi hev re ne. Îro bîranîna weled Şehîdroniya em hemû ketine tevgerê de ha. Yanî em hemû malek in. Yanî tu ji mala kîjan mal bê em herin tê de mala me ye. Yanî me jiyanekî gelekî xweş yanî ehlîtî dûr bê ji va dira eza ê bigota ka wer Ferat ne çar însanê mezin ka werin herin vê hewşa vala xwarinê çêkin. Eza ye me nû me ser xwediya ezayê jî sivik dikira. Me ser xwediya ezayê sivik dikir, me arîkarî bi ezayê re dikir. Şahîban jî me arîkarî bi wan re dikir. Yanî dîrokeke dîrok xanîka yanî dîrokayê dirêj e. Diha em hatin ser ev ev tibê erebî. Jinek hebû me jê re digot Xaltika Zeynebê. Ew jî di vê taxê de. E taxê de ye û ew jî mirova me ye. Kî ji me biêşa çavê wê ba, bê me li singa lingê ba, kû der ba, got ka bakin Xaltika Zeynebê ew nê niha baş bibin. Me bat kir Xaltika Zeynebê ka were wela destê wilo mebrûk bû, destê gelkî, destê gelkî mebrûk. Filan kesê wela yanî niha zarokê xanîka hemû zarokê wê ne, pîrka hemûka ye. Ama ê pîr ê me heft in, pîrka her hefta ye. Yanî ev hermetê gelekî yanî Xaltika Zeynebê yanî heta niha zarokê me behs dikin. Yanî dayika te xêz sax e. Ev dayika me hemika ye. Erê wela. Yanî destê gelkî gelkî sivik. Ê îro biçe û guba wela la maşala ji Xwedê re nîv saetê nedime dihat got wî wele tu an Xwedê keçikek de an Xwedê kurikek de ê de. Xaltika Zeynebê. Maşala destê gelkî Sivik bû. Tibê erebî, ji te re bêjim nav, dûvik û her tişt vê hermetê dikir. Yanî rabû bakirinê de ev lijna tiba heye bê çi ye? Bakirinê de goya dê were em ê şehadê bidine te. Got na wallah lawo ne şehadê bidine min û ne ev tişt e. Na ez şehadê naxwazim. Got ez şehadê naxwazim. Yanî wê şehade dabanê dengê maşallah bi ilmê xwe re Bi yanî gelek gelkî xelka Zeynebê şatir bû. Vê ca ev Em ku dê bi cih kirin ew dayik? Me cih kiriye va xwe dûr bek me cih kiriye. Miriyê me hemû li wê derê ne. Ma Xwedê lê bê. Miriyê te bêje xeswa min li wir e, tiyê min li wir e, di tiyê min li wir in. Te dî ew li wir e, zilamê wê li wir e, kurê wê li wir e, du kurê wê li wir in. Ev xalê Zeynebê em hemû li em nêzîkî hev in. Heta tirbê me jî em cîranê hev. Belê. Rastî jî dayikê weke yadê Zeyneb zikrê wê yê xêrê bê kêm in rastî. We ji dest negirt yanî weke textorî ya tiştê Yanî keçikekî wê heye Leyla piçkî ji destê wê girtiye ne weke wê ya. Ne weke yadê Zeynebê. Ji xwe dayikê me ê berê ev kar dikirin. Digot destê me got em çûne rehmetê destê me jê kin û ji tiberikê re helêne. Zikrê ya yê xêrê. Maşallah ji xwe re yanî bi şekir pêr çêbû re benê piçkî ezibî. Yanî wilo cayê feqîrê lingê jî jê kiribûn. Wilo jî elemê dihat kire seyarê de digot dê bist werî hema. Qinyat. Qinyat werî mala me. Înşallah wê yanî gelekî ji gunda dihatin ew dibirin, ji beled dihatin ew dibirin. Yanî Xaltiya Zeynebê gelkî te'ba wê yanî ked Cihê wê da cinete înşallah. înşallah. Xwedê Teala Gelekî afû ke. kedekî baş Belê. yanî di xanîka de da. Xanîka dîrokeke bi Ferad ne cîranê me yê bigota ne heme ehl in. Ê bigota bine em ê îşev xaniyê xwe ava kin ha. Divê heme bî xanî veba heta me xilas kiriba, me seyandiba, me serî girtiba û wê sibehî ketibana tê de. Em hemû lo bi hev re alîkar in. Em parîk nan pey hevdû naxwin. Ji xwe te got hemû ke malbat ke. Ha ha malbat e. Yanî ji wê eşîrê niha taxe jî berfereh bûye. Ha Elî ka ne. Bêhtirî xwe Elî ka hene. Ha ha heme Elî ka ne. Kêm kêm xerîb nav me de ne. Belkî çar mal xerîb nav me de nînin. Yanî em hemû ku malbatekî bûn, zarokê me aniha got tên yanî wek zarokê min werine mal de. Ez servekirî bim ne servekirî bim zarokê me çin û tên em yanî ferq ji cem me nîne ebeden. Bêjin dibêjim herematê he. A yanî hê em weke adet û em adet û teqalîdê me hê ê berê ne. Xwedê Xwedê neke ezak çêdibim hemû dîsanê em deriyên xwe vedikin yala em ecele zarokê xwe dirêkin sûkê dibê yala xwarina vê ezayê em hazir kin eza eza me ye lê erê wala yanî yanî wala heyata me gelkî xweş e yanî çiwanê em wek malbatekî ne ez îro bakim kîja xort xortê min ne li mal in ez bakim kîjan xortî ez dibê were here here ji min re here şamê were ê here. Nabê yadê ez te'banim, nabê yadê ez wilo me na. Yala filan kes baza werê werê. Ebeden. Diya Cemîl dîsa em vegerin karê te. Te got 12 salî ez zewicandim. Û tu îro jî di karê edaletê de di qewmîta edaletê de cihê xwe digirê li vê taxê. Em ji te pirs kin yanî keçikê di wî temenî de di roja me ya îro de. Wexta dê û bav yanî wa dizewicênin. Yan jî qismet çê dibe, qasir yanî. Û heta çiqasî yanî ew bîranîn têne bîra te? Heta çiqasî red fi'lê te çê dibe? Walla êm bi rastî ez gelkî tesîr dibim pê. Ez yekî wilo dibînim, ez dibê yanî me çawa kir? Çi bi serê me hatiye em naxwazim serê vê jinkê were, serê vê keçê were. Temen biçûçik me honda dibe. Bi rastî wextê me temen biçûçik mêr dike me honda dibe. Bên zaroka û bên ji xwe wextê te dî malbata te dî xesûa û xezûr e û mal e lê yanî gelkek honda dibe. Nav şixul û nav kare de honda dibe bes elhemdila na ev çend sal e elhemdila em rehet bûne û zarokên me mezin bûn em bûne pîrek û Û vêca ev çend sal Maykê hinekî bi ser xwe diya cem. Ev çend sal ev bû ev şoreşa me bû 14 sal ne? Bû 14 sal elhamdulillah em jî cihê xwe di nav kar de digirin. Sax be berê ji xwe dîsa ez destpêkê destpêkê ez a silhê bûm. Piştre nê ehlê harê qîma xwe nanî got na ele tê bî komîn. Ya bo wila komîn ji min nayê zarokê min hûr in got na tê bî komîn. 12 salan karê komînê kir. Min karê komînê kir ev havîna çû yanî nema nema karî. Min got ez ê li malê rûnim vêca. Ez nema kar. Sebra te êt nema? Na sebra min nehat rabû na te dî hevalê me hatin dostê me hatin illa tê derkevî ji mal de û bas ev ev pênc mehê te di mal de yî. Walla rabû çûm niha ez edalet a mala jinê me elhemdullah û bî û alem jî baweriyê wa me hene ha elhemdullah qedr û qîmetê me jî heye di nav milet de jî elhemdullah em kîjan şer'ê re çin destê xwe ji me dihildin yanî gelkî gelkî yanî bi rastî vî serokatî gelkî qîmetekî qîmet da me ha. Serokatiya me gelkî qîmet da me ha. Got ne serok bana. Xwedê wekala niha heta niha me binê xaniya de bana. Xwedê ne dihiştin, ne diştin em devê derî bibînin. Bi rastî ne diştin em devê derî bibînin. Bes wextê niha serokatiya me maşallah derfet û nemecal da me. Elhamdulillah em diçin devera. Îro bêjin yala herin herin Efrînê. Me yala herin Efrînê. Îro herin serê kaniyê yalla me serê kaniyê. Em na em nebêjin wala zilam an kevin pêşiya me de na. Xwedê zilam çantê me dadigirin û em diçin. Xwedê kurikî me heye wextê dibêje ez hem deverekî çê sûkê ji min re tişt natênê dibê ya dê wa enî belkî dinyaya tiştnik nebê yanî wilo weka we tiştê wilo tîne ji me re dibê ya dê ji bo tu bi rê de. Tu bixwî e te te xwe biselînî pê û xwedî ji ku de ji me werê xwestin em diçin û elhemdullah vî serokatî ku ev derfeta ha daye me divê em jî bi gorî wê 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 wî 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 lehengî derkevin ha ku ev baweriya dayî me divê em jî 24 saeta nav tev tevgerê de bin û înşallah em ê em ê serkevin û înşallah û em ê serokatiya xwe jî nav xwe de bibînin. İnşallah. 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 Niha em vegerin wextê karê xwe ya edaletê. Terefek werê cem we. Yanî meselen di jinî wexta jin tê ser jinê. Eded zewcat. Eded zewcat. Wexta hûn dibakine terefê dîtirê. Hûn heta çiqasî bi jinê re alîkar in yan jî jin ku tehdariyê li bavê zarokê xwe bike. Heta çiqasî hûn ehl in ji wî terefê ku jin tehdariyê li bavê zarokê xwe bike. Ez ji te re bêjim bi Xwedê hemû bi şekil am jin. Ne divê em ya wa jî bêjin. Erê jin hemû bi şekil am yanî kêm kêm jin heye yanî belkî ji 20 jina jinek heta aîl derdikeve lê Yanî jinê me gelkî. Me jî behsa wê eynî kir yanî di navbera her du terefan de. Jin feqîrê haj xwe tine, mala xwe ye û zarokê xwe ye û karê xwe ye û emelê xwe ye. Yanî tu jinê zanî çawa ye çilo destgirtiye ji mala xwe re tê bimeyzênî wa mêrik çûye bi dizî jinek aniye û gihayê vê jinê jê tine heta salekî jinik pê dihesê heylo wa mêrik jin aniye. Ê tê ba me, pelka xwe ya komînê tînê tê ba me, piştre reqema zilam, em zilam re diştexilin, em zilam tênin. Bi Xwedê niha me yek ew jî û jin jî her du ketine hepsê de. Her du me kirine hepsê de niha. Jin jî ketiye hepsê. E jin jî û ew jî. Ya nû. Ya nû kirine hepsê de e û yanî em jin gelkî Em mijûl dibim jina. Belê. Erê. E, jineke niha ku e, zilam bixwaze jinê bêne. Bixwaze kiriye serê xwe de wê ênê û wê jinê tehdîd bike. Wexta jinê têne ser dibe ya destpêkê divê tu herê mala jin ez ê te berdim. Wê bi berdanê tehdîd dike. Yan bi kuştinê wê tehdîd dike ew jin neçar dimîne gilhê xwe nayêne ji we re. Hûn heta çiqasî pê re alîkar in? Ew jina got newêr bê werê mala jinê gilê xwe bike. Erê em dibêjin niha weke Kongra Sarwanan bê yanî em derkevin ziyarata, em bikevin mala de ka çi pirsgirêkê va jina hene. Yanî jin gelek heye bin hê bin dest de ye ha. Jin newêrê newêrê heta gilê xwe bînê werê ba me. Ya çend bê em ê werin ba te dibê na wê mêrik min berdê. Ê zilam min berdê ez nikarim. Zarokê min hûr in û ez ve mala xwe naberdim. Wê zilam min berdê yanî. Bere bênê. Bere bênê me rê feqîrê me yê çi bikê. Yanî gelek jî wilo çêbûne ha. Cezayê cezayê wî zilamê goyê bihedidênê dibê got herê mela jin min tu berdayî. We bi me wî bi mela jin dihedidênê. Cezayê wî zilamê we çi beryar di heqê vê pirsgirêkê de westandiye weke mela jin. Me çi wextê dibê em wî tênin em pêr diştexilin. Em pêr diştexilin. Em pêr diştexilin bê yanî çima gotinê hat ji. Ka bi dema zî Aytek. Tu bi jinê re yanî ne arîkarî çima tu yanî tê jinê tehdîd dikî tê jinê bînî. Yanî bi rengekî ku ew pê nehsê hûn bibine ehl ji wê jinê re û wî ceza bike. Jin mane ku dibêje jin neyê gilih neke neyê bawe hûn nika tedexul bikin. Divê heta jin were gilihê xwe bike Em nûka pê Yanî rabin. we tu çareserî ji vê re nedîtiye yanî No, jin na. newê ba û nikarin. Na, divê jin were. Belê. Hes divê jin were. Berî do pêr bû jinek 17 salî yek kiriye zilamek kiriye û zilam jê dibêjin belkî ji nisa ji Tirbespiyê û keçik ji Amûdê ye welhasil. Piştî biriye du meha keçik Keçik berdaye. Keçik biçûçik e, temenê biçûçik e. Werhasil şe werhaz ji keçik hatiye berdan. Piştre nê jî zilam çûye çi kiriye? Çûye komînê û çûye mala jin gotiye ev vê malê keça xwe temenê biçûçik dane mêr 16 sal. Rabû duh me ew şiyandin mala tedî me tedî ameya giştî. Me got ka binevê çi di heqê vî zilamî û vê jinê de. Rabû got em nikarin divê ma bişênin mehkemê. A me got gerek e ev zilam wextê çima wextê te ew bir. Te çima negot temen biçûk e. Ew bir û piştre gilhê wê jî dike. A gilhê wê kir piştî berdaya gilhê keçikê dike dibê wela temenê biçûçik bû mêr kiriye û a. Rabû me rê kir cih de kaxez da we hewilandin mehkemê. Got herin hûn ê herin şixulê we li mehkemê ye. Erê. Yanî hûn diwestihin jî. Erê walla. Û cardî jî em dibêjin ti dayik te'dariyê li bav nake bi rastî. Bes di nisbeta yanî serê sedî yek di do sê hene yanî dayik jî te'dê li bav dike. Yanî hûn piştgiriya bavik çawa hûn mane hûn dibêjin edaleta jin gerek em piştgiriya bavik jî bikin. Niha Xwedê evek li cem min e qet yek li cem min e pênc zarokê jinkê hene. Pênc zarokê jinkê hene ev feqîro çend cara çê û tê jinikê ew avêtiye lê avêtiye şer'a mêrik şer'a dieyîşê rabû min min gotiye de min got yan lehdê yan sebtê were Ez ê pelke te ez ê ji te re ji te re binivîsim û ez ê te rêkim niyabê. Ez ê te rêkim niyabê ka mezên ev jin çima wilo dike. Û jin jî yanî gelkî nizanim. Belkî nexweş e belkî. Na jin ne nexweş e. Û zilam jî avêtiye şer'a. Te zarok hemû jê birine. Divê were bila were ji min re weqeyne ino ev zarok ê min in Elaqî jê tune. Rabû zilam digiriya digot ema yanî min pênc zarok aniye yek jî ji min re dernakeve. Yanî bi rastî Na gerek ew jî yanî çareserî ji wir jî bê. Wela rabû min got te bişênim mehkemê here cem niyabê û bê kayê çi di heqê vê jinê de wê yanî we le vegerînin yan jî wê heqê te jî ma neheqê wî jî heye. Herê zilam jî heqê. Were pênc zaroka bînî û yek jî jê re jinik de zekî jî nadim te. Xwedî hê ew jî di nav lipê me de ye û qedî gelek gelek pirsgirêkê jina çê dibin gelek yanî gelek çend xwedî nema tê jimartin yanî telaq jî zehf bûye û zilam jî ya gotê çima herî ser jina xwe de tê bi dizî herî jina bênî kar ji bo çi jina te ne yanî tiştekî vê jinê tune. Jinik ha ji mala xwe heye û ha ji zarokê xwe heye û ha ji te heye û tu wek wezîrekî tu derdikevî, tu wek axakî tê mala xwe. Ka çi tiştekê me? Te dî wa çoyek ji xwe re aniye bi dizî û heta vê cejin pê dihesê, bîkûn zarokekî a dî jî çêbûye, zarokek di doyê wê jî çêbûne, heta nûka jina kevin pê dihesê re benê. Erê. Em jî te gelek gelek spas dikin. Ser çavên. Û em jî dibêjin gereke jin qebûl neke herê ser jinekê. Çawa ew jin e ya ku herê ser jî jin e. Ê taban taban ji xwe caran dibêjin em bê wela jin jinê difetisêne lê. Mana jina wê wê diperçiqêne. Çima ya bo zarokê te hene û jina te heye. Wela ya bo ez te nakim. Mana dîsa jin e ha. Îcar em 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 hêvî dikin jin hemû destê hev bigirin. Destê hev bigirin. Wextê te ew zilam kir bipirse. Çi heye, çi nîne, ev zilamê çima bizewicê? Bê zarokê te hene, jina te heye, ehlê te hene. Yanî tu malekî xera dikî tu yekî ava kî. Erê. Yanî ev em ricayê jinê xwe dikin bila destê hevdû bigirin. Erê bila jin Gelek gelek spas û em jî rica cardî dikin Kes kes mêr jî jina nexapênê wa nekê bin bandora xwe de demela jinekê di riya wê jinê re jî xira nekê. Em jî ji bo wî kar û xebatê we we spas dikin. Helwesta te yî dawî silavê xwe ji kê re dişênî Silavê min silavê min ji xwe ji vê qenata me re heye û silavê min ji her hevalekî ku niha me bibînê silavê min ji wê re jî hene. Gelek spas. Û sax bî silavê min gelkî ji Efrînê re hene. Niha malbatekî me çûye Efrînê. Yan ew dixwazin ez herim ba wan, ez jî dibêjim mane hûn werin ba me. Înşallah demê nêzîk de em ê hemû bi hevdû re çine Efrînê û miletê me Efrînê jî car dî di nav xwediyê xwe de ne û em pêşwaziya wan nake jî bi sîngeke fereh înşallah me bikin. Berî înekî ez û lawkê xwe çûne sûkê me got em ê ji xwe re wilo hediyekî bikirin çû me dî xwedî dikanê Efrînî ye. Rabû rabû kurkê min jê re got got bine nebêje em mêvanê te ne nebê ez mêvan im xwedê tu mêvanê me yî. Ê yanî em mêvanê te ne û tu tu ê me yî tu birayê me yî. Ti ca nebêje em mêvan in ha hûn hûn ê me ne. Hûn dilê me de ne hûn çavê me de ne. Erê wele. Gelek gelek spas. Ser serê min Em ser bêjin çavê Elî min. Eva ji bo wî kar û Ser serê xebatê te min jî serkeft. ser serê min. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro me gera xwe li vê taxê bi dawî kir. Taxa Xanîka ji xwe me dayikê xwe dîtin. Dayikê me behsa dîroka vê taxê kirin, behsa dema berê û roja îro jî ji me re kirin û behsa êş û azarê xwe jî kirin. Em jî we gelek gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we. Lê em ê niha li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî benda me bin em we bi hevdû re car dî derbasî gundekî bibin, derbasî taxekê bibin. Niha jî bi xatirê we heta heftiya bê li benda me bin.